Te got ez diçim welat. Te got ez diçim welat. Ka carek din bibêje te got ez diçim welat. Ev mizgîniya te wekî şekirokê di destê zarokan de şêrîn e. Ê de here û heta tu werî bila ronahiya rojê bi te re be. Ji bîr neke tûrikek mezin bi xwe re bibe ji bo qewîtiyên min. Dema tu gihiştî Cizîra Botan xwe di nav axa wê de vegevize û axa wê du caran maçek bike, carek ji bo min, carek ji bo xwe. Ji bîr neke here serdana pîrozgeha Mem û Zînê jî. Ji wan re bibêje tovê evîna we şîn daye. Lê qewîtiya min ji bîr neke, her tişta tu lê binêrî du caran lê binêre, carekî bo min û carekî bo xwe. Li her tiştî binêre heta li mişkan û heta li tepikan jî binêre. Li her qulê bigere lingek te bo min û yek bo te. Teqez tu ji bîr nekî here ser tenûran jî bi nanê tenûrê re destê dayikan jî maçî bike. Lê hinek pistepista li ber tenûran jî guhdar bike, guhek te bo min, yek bo te. Bizane ew pistepist nûçeyên welatê min û te ne. Îcar berêvaran li ber çemê Dîcle rûne û li avê temaşe bike. Dema te dengê zarokên Cizîrê bîst, tûrikê xwe veke û tijî dengê zarokan bike û ji min re bîne. Lê divê tu gelek caran li çiyayên Cûdî binêrî. Dema tu li kolanên Cizîrê geriyayî silavan li her kesî bike. Pisîkên li wan kolanan maç bike, destê xwe li ser kevirên Cizîrê re bigerîne û tawaf bike. Ha! Hê ji min ji bîr nekirî ez ji te re bibêjim. Here li ser pîrozgeha Melayê Cizîrî û li wir tobe bike. Li ser wêjeya kurdî tobe bike, tobeyek bo min û tobeyek bo xwe. Dema tu vegereyî ez ê ji te re bibêjim Hecî, bo ku çûyîna te ya Cizîrê pîroz e, wekî pîroziya berê reş e. Tu dizanî qibla min welat û pîrozgeha min Cizîra Botan e. Hevalê min, ez heta siba bibêjim xilas nabe. Bila xîreta te hebe. Herî dawî berî ku tu werî xêr Têr bi têr dengbêjên Botanê guhdarî bike. Bila guhên te tije dengên wan be da ku li vir bi bihîstina dengên wan hişê min were serê min. Lê heval ez vê qewîtiyê jî ji te re nebêjim nabe. Bila xêra te bê hinek sîrika koçeran bi xwe re bîne. Da ku ez van êşên xerîbiyê bi tama sîrikê sax bikim. Ê de oxir bê.